Guhdar û şopînerên me em xeleka xwe ya Gulava sibehê berdewam bikin. Mijara me wekî da diyarkirin Desteya Çandê ya Herêma Cizîrê dê duyemîn pêşbirka nivîskarê pêşerojê ku di bin dirûşmeya Şitlên îro darê sibê ne dê di çarê meha bê çarê tîrmehê de li Qamişloyê were li darxistin. Ta ku bêhtir agahiyan derbarê vê pêşbirkê de em binasin dê Birêz Ebdulmecîd Xelef endamê Komîteya Amadekar ya Pêşbirkê Li gel me be her wiha mêvanameyê duyemîn jî serkeftiyê ya beşê kurdî di pêşbirka yekemîn de ya ku li dar ketibû. Bi xêr hatina we her duyan dikin. Roj baş mamoste. Nav xêrê dimînin saeta xweş û spas ji we re ji bo ku ev derfet da me ku bikaribin nîqaşkê ser vê pêşbirkê bikin. Roj baş Rodîn Mihemed serkeftiya beşê kurdî ya sêyemîn e. Em ji cem we dest pê bikin Birêz Ebdulmecîd destpêkê em li ser projeya nivîskarên pêşerojê destpêkê biaxivin. Wek proje ji par de hat lidarxistin wek mesela nû fikre bû iqtîrah bû ji desteya şandê hevalna iqtîrah kir hevala Rewda û em karibin pêşbirkekê lidarxist ji bo mesela pêşbirka zaroka û me rûniştin û me komîtak derxist komîtak amadekar. Lejnak jî komîtaka fealiyata jî derket ji bo mesela kar birêve bibin û di rûniştinê de me şer şert û mercê na derxistin û wek we jî par şopand we dîte mesela û şert û mercê çawa ne û yanî li ser Sê mistewa bû min haka bên behs bikin. Belê. Vê jî ji we bipirsim hûn ramiyan ku zarok bibe nivîskar gelo ne ezmûnek zehmet em bibêjin? Na yanî ji me re yanî em wê nerî nihan lê dinerin û em dûrî jiyana zarokan e. Em me xwe negihandî wan em me nikarîbû em Zaroka bidin naskirin yan xwe bi wan bidin naskirin yan wan jî bidin naskirin bi van renga rengê nivîsandinê lê ema zarok bi xwe jiyaneke zarok bi xwe alemek taybet yanî alemek xas e. Tiştên li cem wan hene gelekî xweşik in lê ema divê em derfetê ji war vekin em karibin xwe bigihînin wan bi destê wan bigirin ji bo ku sibe ew jî bibin nivîskarê wek mesela ana navê pêşbirkê nivîskarên paşerojê di rojê bê de ew jî karibin berhemna Pêşkêşî milet bikin tiştina binivîsînin li gor asta wan ji ber wêjeya zarokê jî heye edeb tifil wêjeya a misal beşê wê hen yanî lê zarok derfetî wîk derfet jêr hebin karin binivîsîn a heyî xweş û giring êno nivîsandina zaroka ji zaroka re. Ana a mezina ji zaroka re heyî gelek mamoste nivîsîn êno çîroka ji zaroka re nivîsîn lê ema zarok Ji xwe re binivîsîn, ji muweceh bi zaroka re ev tişkî gelekî taybet û cudabûnê heye û gelekî qenc e. Baş e, em li ser pirtûka dawî biaxivin birêz Ebdulmecîd ya Kenê Buharê. Naveroka wê çi bû, kê nivîsandibûn, behsa wê bikin. Du beş bûn, beşekî kurdî bû yekî erebî bû. Wek mesela nifsa şert û mercê pêşbirkê Şeş kurdî bûn, şeş erebî bûn ser di asta, asta ji deh salê heta 14 û ji 15 heta 18 û me wek mesela abwabê teqsîmatê ê hundirê pirtûkê bi xwe me kir a li gor eyn eynê yê bi ser ketine çîroka ewil a yekê a dua a siya li gor bi ser ketine û eynê demê jî a kurdî jî wilo û li du wêna jî beşê ê yanî destpêkê de a beşê ê mezina bû dûrekê deşê Nifşeyê 15 heta 18 bû û ya di ji nifşeyê deha heta 14 bû û li bi vî rengî hatin qesimandin. Ji bo mesela ne ino cudabûnek di navbera va û va de na li gor vê tertîbê em meşiyan. Ji bo mesela yanî her du bi reng xweşik tê min xuya kirin ya di jî tiştê balkêş ino wêne, wêneyê girêdayê wan çîroka. Me ew jî hilbijartin, me xistin hundirê çîrokê ji bo ku mesela çi bibe qisa musewere yanî çîrokên bi wênê wilo pê girêdayî û bêtir balkêş bin ji zaroka re ji ber gelek zarok bi şekil am yanî sûret çavê wan dikişîne. Baş em bên cem te Rodîn ji xwe me behsa vê pirtûkê dikir. Roj baş careke din ji bo te. Behsa vê pirtûkê bikin ji xwe helbet çîroka te jî di nav vê pirtûkê de ye. Hestê te çi ne ku tu bi ser ketî destpêkê Çîroka te ket nav vê pirtûkê de, navê çîroka xwe bi me bi diyarkirin naveroka çîroka te çi bû? Navero navê pirtûka min dinyayên cuda bû. Naveroka pirtûka min ku du dinya hevbûn, ji hevdu cuda bûn. Yek bi reng bû, yek bê reng bû. Tu reng cem wan tune bû ji xencî rengê reş û spî. Ê pir jî rengê spî cem wan giranbiha bû ji ber ku tenê rengê avê bû. Ew av jî kêm bû li cem wan. Tenê ji kaniyekê dihat. Derya tune bûn, gol tune bûn. Ji bo wê ev av li cem wan girîng bû. Tenê ava vexwarinê bû ji cemekê dihat. Îca lawikek aciz dibe ji dinyaya xwe, dimîne her her salê carekê rojek heye ku şewqek dide dinyaya wî lê nizane çi reng e û çi şewq e. Lêkolîn dike lê kisek nizane. Dûre di navbera çend mehan de xwe amade dike û ji dinyaya xwe dere. Piştî derdikeve dimîne ti dinya ji xencî dinyaya tune aciz dibe, radikeve. Di nîvê rê de dema radikeve hêviya xwe qut dike, dibê nanê xelas, malbata min rast got, ti dinya ji xencî vê dinyaya me ya bê reng tune ye. Ew lawik hêviya xwe qut dike dikeve xewekê. Hîn xewa xwe temam nekiriye dimîne reng rengorengo tiştekî şixekî rengorengo dide çavê wî. Jê rengê aciz dibe ji ber ku nedîtiye. Piştî radibe keştiya xwe dadixiya ser dinyaya bi reng. Lawikekê dimîne. Ji lawik dipirse dibê Tu dibînî tiştê ez dibînim? Lawik dibe ma ka tu çi dibînî? Dibê ev reng çi ye, ev çi reng e? Dibêje şîne û kesk e û her reng e, tu çi dibînî? Ew lawikê bê reng dîsa lêkolîn dike li dinyaya bi reng, dere cem zanyarê wê dinyaya bi reng. Dibe dibêje ê me em zanin ti dinya ji xencî dinyaya me tune ye lê vaye min dî. Hûn zanin ti dinya ji xencî dinyaya we heye? Ew zanyarê wê bajarê wê dinyayê dibê erê em zanin heye lê me em agahiyê nadin hevdu. Dibêje ez çawa dinyaya xwe ya bê rih, bê reng ez bi reng bikim. Dixwazim gelê min jî vê rengana bibînin. Dibêje Cema kaniyek tenê heye. Ew zanyar her tiştî zane. Dibê kaniyek tenê li cema heye, çemek tenê li cema heye. Divê ew di ava ji çema dinyaya bireng bibî bêreng, awê avê berdî ser çema xwe. Radibe ê dinyaya bêreng, lawik dinyaya bêreng dibe temam. Radihije şûşek ava ji wê dinyaya bireng û dere dinyaya xwe ya bêrih a bêreng. Piştî diçe ew din ew avê berdide ser çema Wanê a yekê. Piştî ku berdide wê avê dimînê reng dinyaya wan jî bi reng dibe. Gelê wê dinyayê gelekî ecêmayî dimînin. Ka ev çi reng e, ev lawik çima çilo wilo kir. Hêdî hêdî ew gel jî kêfxweş dibûn û ser wan rengana hîn dibûn. Baş e ez hestê te nas bikim dema tu bi ser ket û Çîroka te ket nav pirtûkekê de zarok bixwînin hestê te çi ne di vir de em bibînin? Bi rastî ez gelekî kêfxweş im û ez dixwe bi hêvî me ku zarokê din ê jî çîrokên wilo xweş di pêşerojê de binivîsînin. Belê. Birêz Ebdulmecîd ez behsa şert û mercên îsal yê tevlîbûna duyemîn pêşbirka nivîskarê pêşerojê bikim çi ne? Şert û mercê wî ne li ser sê astan e. Çîrok îsal me hilbijartin. Yanî beşik kurdî, beşik erebî û ji her du beşa jî ser di astan e. Asta wekana me got ji deha heta çardeh û ji 15 heta 18 pirtûkên gelkî hilbijartî ne ya ku mesela guncaw in, munasib in ji temenê war, ji emrê wan re. Pirtûk bi rengekî gelekî Yanî xweşik û hilbijartî xweşik hatin îxtiyarkirin ji war e. Me ji war şand û ji bilî wê jî tiştê gelekî balkêş in û bi rastî komîta amadekar gelekî diweste û dite yanî gelekî diweste ser vî karî. Yanî diri pirtûka li bajara bi xwe didi zaroka li bajara bi xwe. Fe şert û mercê wek ana me got jî ino pirtûk me hilbijêrin. Ke merhela ewlî. Wê va pirtûka piştî heft roja yanî demekê wê bixwînin, wê bên cem komîtê çi ji wê kitêbê sûd girtî çi jê girtî çi jê fêm kirî wê li pêşiya komîtê wê şefehî yen wê ji war bide xuyakirin û ka çi fêm kirî wê bêje. Merhela duwa wê binivîsîne çi sê ji wê pirtûkê binivîsîne. Taban mebesta me jî çi ye? No mesela ziman. Wek mesela bi erebî di teqwiyet merakiz el his û el hereke her duka dûr in. Fe mesela zakîre jî xeyal jî bişixule û ziman jî bişixule mesela fesaha û xetabê jî karibe biaxive jî bi rengekî wilo gelekî zelal jî. Fe li pêşiya lejnê wê şîrove bike çi jê fêm kirî. A a dua wê binivîsînê bê çi ji vê çîrokê fêm kirî telxîsa wê yanî naveroka wê. Ya siya wê ew çîrokekê ji ber xwe bideynî yan çi mijara ser dî bî yanî çîrokek be tabîrek înşayî be çi yanî bêtir wê çîrok bin wê ji ber xwe bideynî ji xeyala xwe wê deynî û lejne wê hersî fontê hersî elematê wan a nuqteyê wan ê hersî merhela wê kom bike wek mesela got netîcakê jê derxe encamekê bi dawî bine bê ka kî bi ser ketî kî bi ser neketî yek û a dua jî li gor wek mesela çalakiya zarok a. Hinek jê mesela te dî wilo berbiçav in, çalak in, jêhatî in, imkan derfetê wan, imkanatê wan hene. Ew jî gişî berbiçav derbas dikin. Fe dûrekê komîte li hevdû rûdinê û dinirxîne ka çi heye çi tune ye. Li ser mesela zaroka jî nîqaşek ser çêdibe kî bi ser dikeve. Hersî merhela di hersî asta di xuya kirin û ew pirtûkana jî piştî wêna wek ana wedît em ahenga emzekirinê çêbû ew pirtûkana ew çîrokana gişt tên komkirin û dibe pirtûkek û bi dawî bela dibin wan wan. Ez behsa wan cureyên pirtûkan yê ku hûn ê li zarokan belav bikin bêhtir wê zarok li ser çi binivîsînin? Ew çîrokên haka me hilbijartine. Wek me got em derin bajara em li wa çîroka di zaroka belav dikin. Yanî çîrokên zarokan bi xwe. Ew çîrokên dîrokî ne, helbestî ne, çi ne? Yanî herek bi zimanekî, bi zimanê mesela bi zimanê kurdî, bi zimanê erebî û giş yanî Mişter got jî min got bi rengekî gelekî xweşik wilo em ser rûniştin heta ku me îxtiyar kirin yanî hilbijartin û ev çîrokane munasib in ji war ve li gor divê li gor temenê wa bî yanî ne zêdî Yanî mijarê wa çi ne hûn dikarin ji me re şîrove bikin? Bêtir yanî wek mesela xeyala zaroka yê alem tifûlê. Belê. Tiştê meselên hêviyê, hevaltiyê, hezkirinê, avakirinê ser mesela dê û bavê, xwendinê. Yanî ev tiştêkê zaroka er giring e, alema zaroka, xeyala zaroka pê mijûl bike, pê xweşik be, bişuxilîne û a dua jî wek şilo çi tiştna li cema bixuliqîn, cema na çêkê êno bi ser wan tişta karibe wek mesela mebadê na gelkî mezin li cema bixuliqîn gi kari di ser bê mesela paqijî be, hezkirin be, dostanî be, dê û bav bin, dibistan be, xwendin be, gi li ser van mijara sekinin û bêtir jî wek mesela Yanî xeyalekî ji ma şirke ki ew jî karibe bibe dafiek ji war kin û karibe çîrokekê binivîsî bi nefsa vî rengî yanî. Baş e, dîroka lidarxistina pêşbirkê em nas bikin û li ku derê wê li dar bikeve? Biborî bis me ew ji bîr kir. Êno nivîskarî van pirtûka jî yanî bêtir him jê me me kirin cûda hinek jê li nivîskarên cem me ne. Belê. Rojava ne, wek mesela bêje ma Şerq Sûriye Rojava û hin jê ji derve ne jî. Yanî mesela piraniyê wan a. Yanî heta ê ji derve min jî li vir bûn û hinek jê çûn derve. Lê ema me neweand orta ê nivîskarê mehelî û alemî de. Fe tenwî'ê xweşik hebû jî. Wê li ku darkeve pirsa te em komîte di ri bajara. Me got bera no mesele çi ergehîk hebe yanî Ji bo mesela zarok newestin. Fe par bi min re sedifî halin jê êno zarok in jê digo em ji komîtê ditirsin. Em nikarin bên jê wana biaxivin wek mesela bi rengê ezmûnê yê tirsi û hin jê ez bê belkî beşdar nabe jî ji bo ji bo vê pirsgirêkê yanî. Fe me ji ehlê war digot Xwediya me ji war digot min digot eno min bê bê cem û malê. Fe em diçûn cem wan yanî. Ji bo eno heya ji me bê em karibin derfetê li pêşiya zaroka vekin gi karibin ew es hestê wan imkanatê wan gi gi em karibin lê guhdar bikin û derkevin û sibe em xwedî li wa derkevin. Fe yanî bi rastî di vî alî de komîte ebeden û û a nirxandinê jî û a amadekar jî teqsîr nekirî bi car kir ji ber ku em diçûn malê wan. Yanî em me digot ka mal kan ya enwan kan li kwî de kê belkî mumkin e rimêlan zarokek tenê bû. Em pê şeş heb çûn rimêlan ji bo Zarokekê, belê. Ji bo êno bere neyê bere neweste. Yanî mesela zarok ji rimêlan bê vê de kê û malbatayê pê mijûl bibe pirsgirêk yanî. Efe em diçûn cem wan ji bo ke êno. Ti mişkile çênebin yanî ti pirsgirêk çênebûn û ew zarokaya rehet bi di bersivê xwe de, di nivîsandina xwe de, danûstandina xwe de ber heya ji min û rehet bi yanî. Em behsa hejmara zarokan yê ku tevlî bûne heta nînha ku navê xwe tomar kirine, hejmarek heye ku we dest nîşan kiriye ku tenê hûn ê van qebûl bikin yan derfet vekirî ji bo her kesî? Na yanî me derfet vekiribû ji par jî û a a ewil jî a a yekemîn jî û a duyemîn jî derfet vekirî bû min got kî beşdar dibe bereqe lê a par yanî dor teqrîben ser 120 a sîhî re bû nema gelkî tê bala me. Belê. Îsal bêtir zarok zêdetir bûne teqrîben Nizam tiştê komîtê em derxin nizam bi zêdî teqrîben giyayê du sedî jimar. Jimar teqrîben yanî zêdetirî du sedî teqrîben. Wê elegun yanî wê bi rojar bê xuya kirin bes naga tiştek cem e ino teqrîben du sedî yanî. Fe ro bi ro şopandin hejmar zêdetir dibe û bêtir tê qebûlkirin û bêtir yanî rengekî xweşik ser xwe de pêşbirk ino karibe xwedî li va zaroka derkeve û li Derfeta ji war vike ew jî sibe bibin nivîskar yanî tiştekî gelekî qenc e. A di jî yekemîn pêşbirk a zaroka li ser asta Iqlîmê Cezîrê şêt bi herêma Cezîrê çêdibî yanî fe tiştekî gelekî balkêş e. Ji ber gê va weke wan em em dibînin pêşbirkê ê me yî mezina yê nivîskaran e. Belê. Ne, min digot ji xwezî em jî vegeriyan zarok em jî tê hazir bana. Belê. Niha ez vê pirsê bikim, dema ku ew zarok hejmara wan bêjin 200 kes tevlî pêşbirkê dibin, piştre kêm nabin bi hersî qonaxa riya çawa berdewam dikin heta dawî? Na me danî me got îsal belkî bikin wek mesela tasfiyata yanî. Yanî ezmûnek hebe. Ezmûnek hebe de Merhala ewilî wa dua wasiya êno mesela em giştik narin qonaxa dawî yanî. Fe a ewil mesela em ê bibînin meselen zarok in yanî mesela wek mesela nifsa dibistanî hin jê dixwînin hin jê asta we bilind e hin jê asta we kêm e hin jê meselen yanî şekel in. Fe belkî bibe ino nîzam meselen tesfiyata ino ge bi mer bigên dawî belkî meselen 50 bin. Ya meselen sed bi 75 bi. Ve heveya me danî ber ber çavê xwe li gor teban jimareke di nav destê me de wek mesela çi tiştin hene li gor şert û mercan datîn lê ema ala ardil waqe ji tiştin din derdikevin yanî ne eno meselen ew şert û mercên halatin hene di pêşbirga de tiştin hene li gor waqe mero dimeşe derfetê bi mero re fe tiştin yanî di van halatê tiştin wek mesela dibê eno Muqedes tune yanî. Fe mebesta me ino ev pêşbirk bi ser kevin a dua ji zaroka re yî. Fe çi qey sîm karin derfetê zaroka re vekin baş yanî em karin xwedî li wa derkevin baş e. Fe ne ino em ser şert û merca gelkî bisekin em eşk bin ji bo kim tadêl terefkî di bikin yan tadêl zaroka bikin na. Çi tiştekî ji zaroka re munasib be nêzîkî wa be ji war baş be em ê bikin yanî. Em bêncim te Rodîn hebkî li ser tecrûbeya we ya peşdarbûna vê pêşbirkê biaxivin we çi sûde jê girt em bibêjin. Bi rastî me gelek sûd jê girt, em hîn bûn binivîsînin, rêbazê çîrokan nas bikin û bi rastî jî gelekî xweş bû. Mamoste çi alîkarî bi wer kirin di dema nivîsînê de? Qonaxa yekemîn bawerim alîkarî bi wer dihat kirin di dema nivîsîna çîrokê de, di dema ku we çîrok dixwend win dihat we em bibêjin mulexesek ji wê çîrokê yan naveroka çîrokê we dinivîsand. Ti zehmetî bi wer derbas nebûn di dema nivîsînê de yan çawa bû? Na gelekî hêsan bû û mamoste jî bi rastî gelekî me re alîkarî bûn ji ber ku cara yekemîn bû em giş hinekî Zeîf bûn. Zeîf bûn. Îca mamoste gelekî me re alîkar bûn û bi xêra wan jî em gihîştin vê astî. Birêz Ebdulmecîd ez vê bipirsim temenên îsal ku wê bên qebûlkirin temenên hene destnîşankirin hatî destnîşankirin ji bo qebûlkirinê belkû hûn hebin temenê wan biçûk bin lê dixwazin tevlî vê pêşbirkê bikin hûn behsa vê ji me re bikin çi temena hûn qebûl dikin? Ew me diyar kirî no ji deha heta 14 û 15 heta 18 lê ema meselen zêdetir na. Erê helbet. 20 çûktir e meselen neh bin heşt bin li gor derfetî wî yek a duwan jî weke dîsa me got me vegerin gotina ewilî êno em dixwazin ev zarokana yanî mesele wek zanebûnik çê bibe nerînik çê bibe ji wê mesela tirsa xwe derkeve Bêtir meselen beşdarî va pêşbirka bibe. Fe mebesta me jî eno em nêzîkî. jiyana zaroka bin, alema wan, nêzîkî wana bibin, em karibin çi tiştê ji me heye jêr be pêşkêş bikin bereqe yanî em bi destî na bigirin îmkanatî na, derfetî na, ê îbdaî, ê xeyalî, ê edebî çi hebe ti mişkile tune. Ana mesela zarokên hene belkî temenê wan çar salî efwan Sefa çaran, refa çaran belkî deh salî, 11 salî, 12 salî jî belkî derfetê we hebin, îmkanatê we hebin di dibistana xwe di jêhatî min ti pirsgirêk tune yî. Dîsa min ji ser got, got tişkî wilo nû gelkî mesela şert û merca nû ew asêbûna han tune yî ge zêdî bîsta bin na zêdî hejda nozda bin na yanî bes hema biçûktir bi ti pirsgirêk tune yî ji ber ge meselen wê bê ji kêfekê wê bê. Ji şahîkê wê bê, ji xwendinê wê bê, kêfa ji çîrokê hatî bixwaze hilbijêr fe ti mişkile tune yî ino beşdar bi yanî ew pirsgirêka mezin tune yanî. Bo zarok tevlî vê pêşbirkê bi çawa têkiliyan li gel we dike? Me navan qeyd dikin, temenê wan û bajarê wan. Fe ana berî me derkevin ji Qamişlo em nas dikin bê jimara me her bajarek çi qeyse û komîte riya xwe be wek mesela ana me got ino riya xwe bajara dixê tewqîteke ji war datîne ino li filan saziyê bin li filan dibistanê bin li filan derê bin heta mesela mal hebin yanî em ev ev jî tesahulatê hen yanî ino meselen sivikbûnek xweşbûnek tê heye yanî fe derfet me vekirî ji her tiştî re. A dijî xwendina wan, danûstandina wan, ew pirsê gim ji wa dikin, ne ew pirsê zehmet in. Wek mesela ana te pirsî ka naveroka çîroka te çi, te çi jê sûd girtî, te çi jê elimî yê. Di ezmûnê de em cem wa disekinin, pirsa dikin mamoste ka em çilo deynin, vî rengî deynin. Yanî hin jê meselen tecrûba wa yê ewil e. Fe heya ji me tê yanî xwe nêzîkî wa dikin, bi war tevgerê dikin. Bi rengê gelekî xweşik û em gelekî nêzîkî wan dibin. Yanî heya ji me bê em karibin tiştêk em dixwazin em bigihîn wan. Zarokên ku beşdar dibin tenê zarokên dibistanan yan hûn wava dixwînin ku werin tomar bikin navê xwe yan têkilî ji xwe ji xwe ber tê em bibêjin. Kesên hene ku tên navê xwe tomar dikin ku tevlî bin nêta wa heye ku tevlî bibin. Na na wek min got min got derfet vekirî ji her kesî re û têkelî jî dan û sendin bi war dibidir ya telîfonê re WhatsApp û grûpê wan bi grûpa ji war şê dikin û mesela pirtûka jî bi war dişînin û ew pirtûkana jî ji war din diya kirin wilo mesela no tê vî rengî bike tê vî rengî bi şert û mercê çîrokê ê pêşbirkê em ji war din xuya kirin ew tirsa zêde ew xeyala ku wilo xistî bala xwe din û zê em cem lejnê wê lejne em bitirsîn û dan û sendin ew jî em ji war xweşik bi war diaxivin yanî Fe eno tiştik tune ye û tirsa han tune ye. Fe gava ku dibînin asta ewil derbas dike merhela ewil, merhela du ew bêtir yanî kêfa wan tê û bêtir wê tirsa xwe davêjin nêzîkî komîteyê dibin. Fe dan û sendina wan bi mamostar wek mesela yanî vekirî ye. Bi rengekî gelekî xweşik e û timî jî agahî timî digê wan. Bi deqe, bi saetê li filan bajarî, li filan derê wê komîte bêriya xwe boxe. Mesela heta pirtûka jî va îro sêro pirtûk ev sêro pirtûka belav dikin li bajar yanî. Belê. Bajar mesela Hesekê bi Tirbespiyê bin bajara li Rimêlan bi pirtûka li wa belav dikin. Yanî wek mebesta me got ino heya ji me tê bera eryehîk de danûstandin di kar de hebe bi rengekî sivik bi yanî ji bo ku em bigên a dawî ino tiştê ku em dixwazin ji vê pêşbirkê çi ye? Belê. Çi daxwaza me ji vê pêşbirkê çi ye? Êno dawî zaroka fêrî nivîsandinê bikin ji ber bi rastî wek va me em di cew de ne em di waqe de ne tiştê wilo bi dest me nediketin yanî yê me ke mezin a tiştê wilo bi dest me nediket lê em dixwazin wek mesela tiştêk em dûrî ye çûne û ji mer derfet çênebû em dixwazin vê derfetê zarokan bikin. Di nerîna te de rêjeya serkeftina vê projeyê çi qas e? Wek ew di dixuyakirin ne ez ê bêjim. Do meselen do pêr bûm imza ahenga imzekirinê wek mesela te got bexçê xwendinê mişt mêvan bûn. Dostê we hatin, ehlê we hatin, yanî bi şahî gelekî xweşik li dar ket û dîsa jî wek mesela got ji mara wan. Ji mar jî dîsa dixuyakirin pêr pêr zêde dibe. Yanî wek mesela iqbal û hatin û pirtir dibe. Bêtir kêfxweşî çêdibe di nav milet de, di nav zaroka de. Pirtûkê wan gavak tê çapkirin ne hindik ên û meselen temenekî gelekî biçûk de ya meselen ez bibînim çîroka min di. Di pirtûkekê de ye. Berê tê bîra me zarokî mesela te dî mecele te a mecelê zaroka hebû a Basim û a nizam çi ew te dî mac de bû. Ê wek çi jê re digotin Berîd el Qurra. Hinka zarokna sûretê xwe dişandin diçû ew mecele dianî ew kovar dianî ji dê û bavê dayika xwe û bavê xwe re digot digot wa sûretê min di wê wê govarê re derketî. Kêfa gelekî dihat yanî kêfxweşî gelekî. Ana jî ay bibe pirtûk û çîroka wî di hundirê wê pirtûkê de be fe tişkî gelekî balkêş e û a car dî me got ino tiştê herî qenc wêjeya zaroka ji zaroka re. Yanî nivîsandina zaroka ji zaroka re ne mezina zaroka re belkî zaro mezin alema zaroka fêm bikin lê ne wek hestê ke ew jiyan dike û ne ew wek tiştê ke ew dixwazin. Mimkun e Bi lîskekê dilîzî, lîstokekê, bûkekê ji xwe pêr dilîzî. Ew li gor nerîna yek tişt dike. Wê ra ji qelem û defterê ji xwe re nuqtayek reş birisimîne, nuqtayek spî birisimîne, yeka sor birisimîne û ji xwe re lîskekê dirisimîne. Tu jêr bê ev çi ye? Yanî wê ji te re biaxive ser ne li gor ino ti carî te Em te diweqean diya te difikirîn û ew bî yanî fe alema zarok alemekî gelekî mezin e fire yê ge em karibin nêzîkî wan bibin ge ev îmkanatê wan derkevin. Niha piştî ku ew çîrok bi ser dikevin lê vegerek ji alî we çêdibe li wan çîrokên niha em bibêjin wek komîtak tetqîq em bibêjin lê vegerî lê vegerê li wan çîroka dike ta ku têkeve pirtûkê diyan asta wan çîrokan serkeftîn û dikeve pirtûkê de û tê belavkirin. Asta wan heye wek mesela de got komîte ew nirxandin asta wan serkeftî ye. Mesela nîqaşên asta wan serkeftî ye. Lê ema wek her tiştî pirtûkê me va mesela mamosteyê ziman im. Çim kurdî be çim erebî be. Lê veger jêr divê ji ber çavek nabe wek di çavan. Û çi kesê nivsa nivskar ser rûyê dinyayê kişî jî nebe zarok jî. Timî lê veger ji war divê fehinik Nivîskar bi xwe hebûn, diçûn heta deqa dawî jî berî di çapxaneyê de, matbaeyê de digot vê gotinê biguher, gotinkê têx şûneyê de. Yanî mesela Gabriel Garcia Marquez, Tolstoy, Dostoevsky çi. Ev tiştane bi war çêdibûn. Û nivîskar ser mistewa dinyayê, ser mistewa jiyanê. Fe heta mamosteyê ziman jî lêveger ji pirtûka hêr divê. Ma xwe belkî heft heft carî lêvegergî rajiandî sê mamosteyê zimanê kurdî erebî jî lê rajiandî il divê lêveger lê hebe. Lê ema wek mesela tekst, nas û çîrok lêvegera wê jî tenê erê ziman e. Yani meselen têraj hevokekê tê hevokê tu na nêzîk ev nêzîk nabe lêveger ebeden ev bi vî rengî çê nabe. Wek zarok nivîsandî wilo dadikeve lê ema mesela wek te got ino muzeker muannes ji Bele. Meselen tiştin zimanê erebî den zimanê kurdî den te têrê ziman Bele. Ew li ser watenê tê sekinandin ho ema mijara wê dise xwe nêzîk nabe. Bele. Birêz Rodîn ez bêm cem te Rodîna Delal. Nêta te heye îsal tu dere beşdarî pêşbirkê bi bo cara duyemîn piştî tu bi ser ket tê tevliyê bibe. Erê. Min ê ev bipirsiya, dibe ku zarok yê serkeftî taybet bo du caran tevlî pêşbirkê bibin yan çawa yî? Derfet heye yanî wek di ser asta cîhanê pêşbirkê yê derve yanî şert û mercên bi vî rengî hene meselen ez beşdarî gelek pêşbirka bûm li derve meselen Dubey îsal digot di beşê romanê çêdibe Tê beşdar bi. Sala bê dikare beşdar bi lê çîrokê, şano. Ne bi nefsa mijarê. Lê ema li vê dekê meselen cem e hê tiştên wilo cîhanî hene yanî. Li poker katara dikare her sal beşdar bi. Yanî şirûtên wilo hene derî vekirî. Eynî demê jî li vê dekê jî derfet vekirî ji her kesî re çi bi ser ketin çi bi ser neketine derî vekirî nû kare Sala bê tê hazir bib sala li dû jî û cem e eynî ê mezna jî meselen a Îtîhad Kutab Kurd a çîrokê a Osman Sebrî yanî a cem meselen Yekîtiya Roşenbîra fe pêşbirkê wan a vekirî yanî çi sal dikare tê beşdar bi bereqe yanî bileks yani çêtir meselen îsal bi ser ketim belkî zew nerî cem çêbe ez sala bê jî bi ser kevim. Sala bê bi ser neketim hin dijî yanî ne tenê no ez tenê nivîskar im yanî bera wek mesela munafesak çêbibe Munafesak wêjeyî çêbi. Fe belkî sal bi ser ketim sala bê bi ser nekevim. Îsal zekemî derketim sala bê belkî zê siya derkevim. Ê çaraz derkevim. Fe yanî derfet vekirî û ti pirsgirêk tune ye. Rodîn wek zarokek nivîskar tu naxwaze em bibêjin bibe endamê komîteya amadekar tu jî bi xwe wê pêşbirkê birêve bibe? Na. Ji ber ku ez dixwazim ez wek zarokekê beşdarî pêşbirkê bibim. Tenê tu binivîsînî. Erê. Lê tu naxwaze em bibêjin tevlî wê komîteyê bi, ji ber tecrûba te jî di wê pêşbirkê çêbûye. Belkû dikaribe alîkariya zarokan bikin yên ku dinivîsînin tu wek bêjin moralê wa bilind bike wa bişeceîn. Ev tişt bi te derbas nabe yan tenê tu dixwaze binivîsîne? Her du jî yanî moralê zarokan mirov çêbike jî tiştekî gelekî xweş e. Birêz Ebdulmecîd ez behsa cudabûna vê pêşbirkê ji ya sala yekemîn çi cudabûn tê çêbûyî yan çawa yî? Cudabûn di zarokê yek tevlî bûnî sal ji bajar nadin e. Misal bê par misal Rimêlan yek bû, Tirbespiyê sê bûn. Bêtir zêde bûn jimar, bajaran dijî ketinê wek mesela bajarê Til Temir yanî cîn hene ne têde bûn misal Dirbêsiyê Cîn hen ne tê de bûn, bê îsal zarok tê çêbûn û ew jî beşdar bûn yanî. Fe di di xuya kirin no pêre pêre ev pêşbirk nav û dengê xwe distîne, belav dibe, bêtir teqebul çêdibe di nav civakê de no ev pêşbirgaya zarok bêtir tevlî bênê û wek mesela êno zarokên haka jî yanî Nizam belkî wilo bi newlo bi ji me jî hatîtir in. Derfetê wan wek mesela te dî alavê ragihandinê mobayl, televîzyon gelekî hişmendiya wa vekirî yanî xeyala wa vekirî û gelek derfet çêbûn yanî me belkî salê gişî mesela belkî weke bi erebî be flamkartonek du flamkarton lê dikin haka cem wan mobayl de her tiştê fe ji ew jî bi rêkê xweşik bê istismarkirin bê teamul pêr bê gelekî xweş bime fe zarokên haka gelekî jî hatîne a dijî a ber çav mero derbas kin ehlê wan li wa gelekî miqaten yanî ha ji wa heye fe dixwazin meselen derfetê ji war ji her tiştî veke meselen çê Perwerdeyê dewrê musîqa bin, çi ê resim bin, çi ê çîrokê bin, çi ê nivîsandinê bin. Fenhaka civakê di her tişt bi vî rengî dimeşî yanî. Ana mumkun ana rodîn ji mirgogovan haka ji vê dikî her orkestra, her musîqa. Fe yanî ehlê wan gelekî derfet ji war alîkariyê ji war. Ji xwe niha min jê pirsî ji ber dibe ku em dibêjin zarok bibe endamê komîta amadekar di demên bê de di pêşbirkên bê de? Dibe û a dijî a herî balkêş yanî ji xêrî nû meselen bibe Endamê komîtê wek ana de jê pirsî jî pirs û bersiv yanî nizîkî hevdû ne. Em nabê yekî nizîkî hevdû ne. Yanî kare ew jî li gor tecrûba xwe kare ji zaroka tiştna şîrove bike, kare xwe nizîkî wan bike. Sibek îmkanatê wê li gor taqatê wê li gor tiştekî cem heyî mektebên zaroka vebûn. Mektebên zaroka vebûn em karin miselin wê jî tevlî wê bikin em karin miselin bê li nizîkî yanî tiştê xas pê yanî karin miselin ew tevgera zêde li bajaran ne ne gelekî miselo bêje lê hema miselin li bajarê xwe kare ew bibe çalak di vê pêşbirkê de zaroka dawe bike bi war tewasulê bike danûsindinê bike ji war şîrove bike min eva wilo yê fe bêtir zarok ji hevdû fêm bike û nizîkî hevdû yanî carê miselin dibistana de Belkî tu deh carî dubare bike, sibe saet şeş e, rûniştina saet şeş, saet şeş wê saet heft bê. Xwe ji bîr dike. Lê hema zarok heva têkelî bi hev dûr bikin, belkî mumkun e ji bîr bikin, ji hev dûr bêjin, danûstandinê bi hev dûr bikin, ji hev dûr şîrove bikin. Ew bêtir ji hev dû fêm dikin û waqi'ê wan, alema wan nizîkî hev dû yanî. Em vê bipirsin, zimanên tevlîbûna îsal yê pêşbirkê. Tenê zimanê kurdî û erebî yan zimanê siryanî yê pêkhateyên din, zimanên biyanî eger îngilîzî bibêjin hûn ê derbas bikin yan tenê wê bimîne zimanê kurdî û erebî? Evana di projeya me de wek mesela pêşengeha pirtûka, pêşengeha pirtûka ne ji her teqrîben dikaribê ji her zimana tê heyî. Ille zimanê meselen wilo dibê cuda meselen îtalî, îspanî wilo ziman. Lê ema zimanê dinyayê gişê gelekî wilo sereke Pêşengehê de ne. A pirtûk a zaroka zimanê erebî û kurdî ye. Pirsgirêkên hene çilo ana pê pêşbirkên din me çêkirin. Yanî mîsal gişter bêjin par a Osman Sebrî me ziman dijê mesela Suryanî me kiribûyê. Ew tevlîbûna zêde tin yek yanî nesik tenê ji me re hat. Mixabin yanî em tevgir me ser çi qeysî me têkelî kirin, me dan û sendin kirin û me komîtak ji war derxistin û te çê nebû yanî. Fe ana bi zimanê. Kurdî û Erebî ye. Par çi ketin bala me de ino gêg mesela bi zimanê Îngilîzî me bar gelekî lo şî ke bi zimanê Îngilîzî demê pêşek derfet cem me çêbim karin yanî zimanê Îngilîzî têxin nav dijî bo. Baş e, em vê bipirsin, hûn çawa asta zarokan dinirxînin di aliyê nivîsa bi kurdî de taybet bi rengekî giştî çawa ye? Ji me gel bi gelek jî hatî dirin. Herê ev cêrgo bi gorodî neşt qeherim. Bi rastî gelekî li pêş ketiye. Em bi xwe ke mezin yanî em dixwazin ana mana wilo ew hesreta han dilê me çêdibe û eynê wextê jî kêfxweşî jî me çêdibin û zarokê dibistanê bi zimanê kurdî bi gelekî diaxivim tişkî gelekî hêsan û sivik û dinivîsîn jî ew şaştî han jê ma kêm in û heta bi zimanê erebî jî yanî bêtir bi zimanê kurdî û jimarê wa jî zêde dibe bi zimanê kurdî. Niha sala çû bawerim pirsgirêkek hebû zarokên bi kurdî dinivîsandin kêm bûn yê erebî bêhtir bûn. Ev yek çima çêbûbû bibêjin sedemên wê çi ne? Cara yekemîn bû û belkî mesela eno ew derfet çênebû ew mesela eno ew wan bi xwe bi vê nerînê lê nedinerî fe heya ji me hat me xwe nêzîkî wa kirin û tevlî bibin. Yanî belkî kêm zêde belkî ferqa hefta bû heşt nava bû yanî ne zêdî deha bû nêzîkî hevdû bûn gelekî. Îsal ê kurdî jê erebî zêdetir bûn û pêr pêr jî heta Pêşbirgê me yê mezin jî li vê dikê li dar dikevin. Înî wek ana rojin tên li dar xistin belkî çendrokî din no çîroka kurdî tenê. A kurdî tenê. Yani zimanê erebî jî tê dibe. Yani pêr pêr mesela zimanê kurdî gelekî belav dibe. Xasen nav zaroka asta wan gelekî bilind bûyî ew heta rê zimana we zimanê wan jî gelekî Baş e. Fe tişkî gelekî balkêş û tişkî gelekî xweş e. Ca divê em jî xwe bikin wek wan, ne xwe bikin wek me. Ê yanî mesela hewldan hene ne mesela xwe fêrî zimanê kurdî bike ê nivîsandinê. Rast e belkî mesela bi zimanê erebî ew zimanê wêjeyî cem te xurt e. Lê ema nefsa wê asta hanê bi zimanê erebî divê mesela bi zimanê kurdî jî bê nivîsandin wî rengê xurt. Vê vê pirsê em bikin we raman kirî vê projeyê bibin nav zarokê penaber yên li kampa? A ne min got min got derfet vekirî ji her kesî re û me têkelî kirine gelekî fe Belkî mimkun nû nû ê kampa jî yanî ya şa. Hûn em bêjin wek komîte amadekar hûn herin wan kampan hûn zarokan vexwîn ku ew jî binivîsînin yanî tiştek di bala we de heye hûn bi xwe herin serdana wan bikin û vê pêşbirkê li nav kampan li dar bixînin. Temam ana ge nav piştî ge nav hatin cem em bajaran nas bikin ge me dî ge tevlîbûn. Bigurîn. Tevlîbûn hebe ew tu pirsgirêk tune. Gava tevlîbûn tune bijî em karin mesela bên ceman çalakîn taybet ji wan çêkin. Wek mesela no şano yanî me digot mesela em her li kampa pêşkêş cem wan pêşkêş bikin ne ew şert û mercê salê bin û dîkor û yani li gor tiştê heyî derfetêk li nav destê me de. Fe ev jî gava gûlo bim karin mesela heta nişatatna fealiyatna xas bi wan çêkin li wê dike. Ve îtîbar te dî Jiyana wan ne wek a bajara yî, zerfê wan zehmet yanî piçikî. Fe wek mişterk wan haka mumkin e do deriyê tevlîbûnê hatin girtin. Do bi aqilê min do bû. Deriyê tevlîbûnê hatin girtin. Fe li lîsteyê me binerin. Me lîsteya em gotiye mesela nav û temen û bajar. Fe mê binerin no mesela ev Tevlîbûn hebe, xwe wa tevlîbûn heyî meriya xwe baxin. Tevlîbûn tune bijî em karin bi tişkî ji war cuda biqedimînê baş be. Belê, pirsa dawî diyarî û xelatên we wê çi bin? Çawa xelat têne hilbijartin? Em behsa vê bikin. Riza ji ser vê jî ez nebêjim. Yanî par wek li ber çava hat xuyakirin hersî ast iPad bûn û pirtûk cuda bûn. iPad û 40 kitêb Dişter ji bo giz berfire nekim. Her sî ast yek do sê iPad 40 kitêb 30 kitêb 20 kitêb yek di do sê yanî. Belê. Îsal jî wê bi rengekî wilo be belkî berfiretir bijî. Bes ez a dawî nabêjim. Surprise. Ez a dawî nabêjim. Yanî hey wê iPad tê hebin lê xelata yekemîn belkî cudatir bi yanî bêtir giranbiha bû çi. Baş e. Rodîn ez werim cem te gotinek dawî li rex we ji bo zarokan taybet nameya te ji bo zarokê dinivîsînin çi ye? Ez bi hêvî me ku hemû zarok beşdarî vê pêşbirka duyemîn bibin ji ber ku bi rastî jî pêşbirkek pir xweş e û mirov hîn dibe çîroka binivîsînê hin sûda jî ji wê çîroka xwe digirê. Bi hêvî me hemû zarok vê pêşbirkê de tevlî bibin. Gelek spas bo hatina te, gelek spas bo te jî birêz Ebdulmecîd Xelef endamê Komîteya Amadekar ya Duyemîn Pêşbirka Nivîskarê Pêşerojê gotinek dawî ji we bibihîzin. Gelek spas ji bo we jî û bi rastî ne nû meselen van li bûyer in lê bi rastî textiya hemû çalakiya ê vê pêşbirkê xas yanî hat textiyekirin saeta we gelekî xweş û yanî meselen tiştên hene carê jî Lê veger me hebin êm ke taybet meselen wilo melumatên hebin tiştên hebin em li rûpelê vedigerin jî gelek spas ji bo karê we jî û ji bo programa we jî ji bo textiya we jî û ev mijûlbûna we bi vî karî bi jê serbindayê û jê qedirê û teqdîrê yanî. Gelek spas em jî serkeftinê bo karê we dixwazin. Guhdar û temaşevanên me ji xwe mijara me derbarê duyemîn pêşbirka Nivîskarê pêşerojê ku li Qamişloyê dê were lidarxistin di bin dirûşmeya Şitlên îro darên sibê ne di çarê tîrmehê de, çarê meha bê de guhdarên me bendî me bin piştî vê navberê xeleka xwe berdewam dikin.